Dem baş, gorê mamosta Kenan ê bîrkarî refa deh. Tuho şagirtê me me tewereya tels birbû. Li ser rasteka û hem li ser sêgoşeyê me birbû. Em îro vê mînaka ha bibînin. Di vê teşeya em dibînin. Ceme, aba û daa û mana rastin hevin. Hinek parçeyên diyar dane me dirêjbûna na ce ji min dixwazin ji na ce û dirêjbûna ma de. Lê em dibînin zêdey di rastekê rastin hev hene. Em bibînin pişkî janê sûd bigirin. Dema ez werim ince derxim in ce. Goz bikevim vê sê goşeyê de in ce beramberî wê im ce diyar e û in a beramberî wê im de ev nediyar e. Li vir piçekî Dine nasê mir derkevin ez nikarim nirxê derxim. Lê em karin cihkî dî bibin. Dema ez bêjim in ca bi ca ara ma ca bi ca bera wê nirxê dirêjbûna na ca ji mer derxê. Ango li vir kîjan sêgoşe min pêkanî di sêgoşe bi hev re C, B, A û C, M, N. Ji ber lo ez ê bê li gorî tels D. Kîjan sêgoşeyê me got? A, B, C. Ji ber min gotina sêgoşe nedanî zê li vir sembola wê deynim. Û C ne me. Li gorî tels di ve herdî sêgoşeya de em rêjedariya xwe çêkin. C ne belavî C a Ji vir min dest pê kir, zê di vê sêgoşeyê de mênim. C me belavî C, C me belavî C be. Êdî ez her yekê werim di bi nirxê wê bi cih bikim, dibê rêjedarî dirêjbûna na na C didime. Ev ma karê wa hûn serê bixebtin. Ji bo dirêjbûna me de Li vir ez dibînim made beramberî wê diyar e. Ya mezin jî diyar e, nece me ji vir dirêjbûnayê derxistiye. Wê demê ez ê kevim vê sêgoşeyê de ce, me, ne. Ango ê bê çi cem me ez ê ji ya nenas dest pê kim. Me de Skarim beramberî wê jî bim, skarim vê jî bim, skarim vê jî bim. Lê gom ev vir, ev nenase, ez ê biya tevahî re bim. Me de belavî me ce. Yeksanî ne a belavî ne ce. Em ji bîr nekin ne ce di vir de me dirêjbûnayê wê derxistiye ji bo em dûr de cih bikin. Ev hêvî me û jî li ser vê jî bixebtin. Vejeya tewariya tels çi dibêjê me? Li vir divê demayê rastin hev bin rêje di navbera va parça rastekan hene. Vejiya wê dema rêje di navbera parçeka de hebê wê demê ev parça rastekê han rastin hevin. Lê karin vî rengê hev din diyarkirin. Dema sêgoşe bê û dema vî rengî bê Ji bo kurdbûnê dema ez bêjim ev x e, ev y, bera ev a bê, ev bî dirêjbûnê wan. Li vir jî x, y, a, b. Vajêya tels çi ji min re dibêje? Ez vir nizanim hekirastin hevî heye yan na. Dibê eger ev dirêjbûn belavî vê dirêjbûnê x belavî y Yeksanî a belavî be bê wê demê ev na min ev bixin delta yek delta do wê demê delta yek rastinhevî delta do ye. Ango dikarim bêjim jî. Ev dirêjbûn belavî vê dirêjbûnê. Eger yeksanî vê dirêjbûnê belavî vê dirêjbûnê bê wê demê ev rastekê han rast in hev in. Wek wêna di vir de jî dema ev dirêjbûn belavî vê dirêjbûnê yeksanî a belavî vê tevahî bê yan x belavî a yeksanî y belavî b bê. Di vê demê de ev rastekê han tev rast in hev in. Kam vê mînakê mêzên bi hev re? Di vê teşeyê de ez dibînim dirêjbûna parçeya dane min. Ji me dixwazin dibê tekez bik go na me bi bacere rast in hev in. Li vir çi dikevê hişêm de ez bikar bênim zê ji vajeya tewareya tels sûd bigirim. Ez dikarim çar belavî heşt, deh belavî 20. An ev tevahî belavî tevahî û vê bi vê re ez çilo bibim rast e bes divê ez hey ji rêzkirinê hebim. Ji ber vê yekê zê êm ez ê bê. A ne belavî a me. A ne belavî a me yeksanî deh belavî 20 kurtkirinê bû nîv. Ya dî skarim nabe belavî mace yan a be belavî a ce zêva bim in be belavî mace yeksanî çar ser heşt. Ez dibînim ku her du rêje yeksan in vê rêjedariya ha pêk tênin a me yeksanî nabe belavî mace ji ber vê yekê ev her du Rastin hev in. Na, me. Rastin hev e. Bi be cer in. Li gorî vajeya tewereya tels. Vî awayî me tels nas kir ya di sêgoşe de pêk tê yan di teşeyê wekî teşeyekê wek vê de û vajiya wê divê em nas kin, em lêkolîn bikin eger her ev rastekê han rastin hev in yan na. Dema zêdeyî rastekekê jî rastin hev mir hebê ez lê dimêzên li gorî pêwîstiya kîjan er heye ez dirajime wê. Em werin waneya xwe yî nû dibê nîveka goşeyê û parçeyên rêjedariyê. Em tev zanin ku nîveka goşeyê ew rasteka go. Di sergoşeya goşeyê de derbas dibe û goşeya wê dike du goşeyên yeksan. Eger mevdanî A, B, C li vir ne. Ev tewerî çi ji mir dide xuyakirin? Divê bi her du kenar yê ku bi goşeyê nîşan dikin A B û A C. Ev vê nîvekê re ez digihim vir du qet cem nîşan dibin. Ne B û ne C. Ev tewerî dibê rêjeya di navbera A B û A C de Wekî rêjeya di navbera ne be ne ce. Li vir şagirdno divê mêjiyê me hişê me jêr vekirî bê e bi rêzkirin min birin. A be bi a ce re, ên be ên ce re. Ango milo bir a ce. A be divê ez ên ce, ên be bibim. Wextê rêjedarî cem derket wê demê li gorî taybetmendiyên rêjedariyê Ez karim gorî gojmir pêdiviyan pê heye tu walev biguherê eger te ev guhert ya te ev guhert ya te rêjedarî te va jiya wê bir tu pirsgirêk nîne gorî pêwîstiya te jê re. Em karin vê çi de bikar bênin em mînakekê bi hev re bibin. Eger ev teşeya han dabin me. Dema golo ji mir deynin tê bi wateya her du goşe yeksan in. Ango tê nîveka goşeyê. A B C N. Eger ev sê bê. Ev çar bê, ev tevahî şeş bê. Dirêjbûna nabe çiqas e? Û dirêjbûna nace çiqas e? Li vir şagirtino gelo skarim bêjim ji ber ku ev tevahî şeş e û ev jî nîvek e tê sê siya Dibê sê bi sê yan na? Bersiv na ji ber ya go kenarê dike nîvek ew ne nîveka goşê ne merc e ew bê. Fe ji ber vê yekê ev û ev ji ber ku ev nîveka goşê ye ne merc e go yeksan bin. Ji ber vê yekê ez ê tewereya nîveka goşeyê pêk bênim. Em meyzenin çi rengîn bibin. Li vir şagirtê me nî delal. Li gorî me nas kir. A ba bi a cera, in ba bi in cera. Kurtasî me çareyê deynin. Em ê bi taban li gorî tewareya Nîveka goşeyê em dibînin go a be belavî a ce yeksanî na be belavî na ce. Tiştê cem diyar ez wa bi cih bikim. A be sê danim. A ce çar. Yeksanî na be û na ce cem nîn. Lê ez dibînim ku kombûna her du parçeyan şeş cem heye. Fe ji ber vê yekê em tiştekî bênin hişê xwe. Di rêjedariyê de a belavî be yeksanî ce belavî de yek ji taybetmendiyê wê digot karê her parekî li paranê kom bike yan derxistin û vajî jî dikare her paranekê li par zêde bike yan kêm kirin. Fe ji ber vê yekê ez ê par bidim paranê kom kirinê. Sê belavî çar komî sê yeksanî nabe belavî nace komî nabe. Bû sê belavî heft yeksanî nabe dirêjbûna kombûna her du dirêjbûna şeş didime belavî şeş. Li gorî rêjedariyê nabe yeksanî 18 belavî heft. Dema parçeyek mir derket ya dî bi hesanbûn mir derdikeve em ê ji şeş qut bikin ango ez bêjim na ce yeksanî şeş tevahî me vê parçeyê jê rakin. Bi her dûn parana bikin yek dibê heft hevdanî şeş bû 42 belavî heft derxistinî 18 belavî heft parana me dimênê heft em diha jê rakin ma sih û do do jî ma sih bû 24. Vê teweriyê alîm kir goz her du parçeya nas bikim. Me wana xwe bi dawî kir ta waneya were bimênin di kêf û xweşiya de. Spas ji we re.